Silav roj baş, hevalno hêvîdar mutev başin, selametin. Çend nûçeyê ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Doh bernama me hêvî dikim li gor dilê we be. Sirri Sakik wekîlê me a girtiye Dem Partî mîvanê me bû. Pirsên di dilê we de derbasî bûn me jê pirsîn. Ez dibêjim ka min mereq kir bersivê ku wî da gelo li gor dilê we bû çawa derbas bû eger hûn bikaribin fikrê xwe beyan bikin pir kêfxweş dibim. Ka em hema dest bi bültena xwe bikin. Îro ez dixwazim hema bi rapora Dem Partiyê dest pê bikim. Hûn zanin piştî ku endamê komisyonê çûn İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanîn, her partiyekî komisyonê piştî xwesa godarîkirina însanan pêşniyazê xwe ê di derbarê pêvajoyê de pêşkêşî meclisê dikin. Baş e? Rapora AK Partiyê pir tevlihev e, pir xirab e, tam berova jî daxwazê Tevgera Kurd e. Di daxwazên AKP de, di pêşniyazên AKP de tu çareserî tune ye. Ne behsa çêkirina qanûnan dike, ne behsa serbestiya Öcalan dike, ne behsa şertên Tevgera Kurd dike. Mesela şertê esasî Tevgera Kurd serbestiya Öcalan e. Heta Öcalan neyê berdan, ew biryarê xwe ê di kongrê de bi tu awayî di pratîkê de pêk nayînin. Vaya soza wan e. AKP behsa vê meselê nake. AKP jî dibêje divê rêxistina me ya îstixbaratê, artêşa me divê biçin Qandîlê, ciyê biçin Rojavayê Kurdistanê tespît bikin ku rêxistinê bi temamî xwe fesih kiriye, çek daniye, tu tiştekî li holê nemaye, wê demê em ê vegerin, em ê rapor bidin ser hikûmarê xwe, em bigêjin wê qenaetê ku her tişt bi dawî biye, wê demê em ê werin meclîsê em bijin ka em qanûnê çi wa derbixin. Yani wê demê qanûn bi kerî çi tê? Mesela qanûnê çi derdixî? Qanûnê poşmaniyê. Qanûnê poşmaniyê wê derbixin ji ber ku di derbarê doza Kurd de tu biryarekî AKP tune, tu niyetekî AKP tune. Yani em ji ku derê fehm dikin? Em hem ji rapora wan fehm dikin, em hem ji gotinên Mehmet Uçum şêwirmendê AKP, şêwirmendê Tayyip Erdogan bixwe ye. Em hem ji gotinê wî fehm dikin, hem ê berdevkî AKP Ömer Çelik. Em ji gotinê wan fehm dikin, dibêjin hûn nasnameya Kurd, dawa Kurd tevlê vê pêvajoyê nekin. Ev pêvajo eleqa wî bi dawa Kurd tune, bi pirsgirêka Kurd tune ye. Ev dawe tamamen bêçêkirina rêxistinê ye. Ev pêvajo. Paşê mesela Kurd di çarçova demokrasiyê de hal dibe, demokrasiya me jî ji xwe pêk hatiye. Dawa Kurd di 23 salan de bi pêşengiya Tayyip Erdogan ji xwe dibê hal biye. Yani vana mêrik dibêje yani dibe me hal kir yani. Dî hûn dawa çi dikin dibe. Hûn nayîne kuştin, ev ji we re bes e mesela. Yani hûn nayîne kuştin bes e. Ha hûn dikevin hepsê, wa meselekî demokrasiyê ye. Hinek sebir bikin yani hinek hepsê de bisekinin yani. 10 sal, 15 sal. Yani normal e dibe yani normal e ji ber ku em ji nava şer derketine yani tu 30 salan di hepsê de bimînî vaya normal e. Mesela şükür bike tu nehatî kuştin. Yani mayîna te ya 30 sal di hepsê de ne tiştekî ye. Çünkü canê te sahaya psikolojiya te serû bimbiye ne mihîm e. Mesela tu ji azadiya xwe bêparmayî, tu ji eşqa xwe bêparmayî, tu ji cîwaniya xwe bêparmayî. Wana hemî ne mihîm e. Şükür bike ku tu saxî li heyatî dibêjin rayedarên AKP. Yani dawa Kurd bi vî şeklê hal dikin. Rapora wan da ez ê êvarê cî bidim. Îro em naxwazim cî bidim rapora wan. Ez cî didim rapora Dem Partiyê ka ew çi dibêje. A CHP jî ez bawer dikim îro ew ê pêşkêş bikin. Yani normal e hevala normal e. Yani tu wextê tiştekî daxwaz nekî mêrik tiştekî nade te. Yani jî jinik tiştek nade te. Ji ber ku daxwaza te tune ye. Daxwaza xwe bi kîjan rêbazî tînî ziman te heta niha bi rêya çekdarî anî ziman bi kêr nehat. Çünkü ew jî bi rêya çekdarî bersiv dide te. Ew wisa dibêjin. Mesela doh metodolojî dibêje. Hakan Fidan dibe metodolojiyê em red dikin. Em îdeolojiyê red nakin. Daxwaz çi tên bila werin. Yani tê çi manê? Hûn di metoda xwe de rêbazekî medenî bikarbînin, axaftinê, diyalogê hûn bikarbînin,
li beramberî we çi hatiye kirin êdî ew widî dimîne ser me. Em we davêjin hepsê, em we dikujin, ne mesele ye. Yani wextê dibe metodolojî, yani mîna ku Selhedîn Demirtaş çûbe çek bikaranîbe. Yani metoda Selhedîn bikaranîye çi ye? Çi ye yani? Ji bilî axaftinê mêrik çi kiriye? Ew qas însan da hepsê dane, ji bilî axaftinê çi kirine? Rojnamevanê me de hepsê dane. Ne tenê me jî hevan yani ê Tirka jî hepsê dane. Yani suç li gorî wan kî suç bike davêjin hepsê. Yani derdê wan ew e. Yani em wan nakujin ji were bes e. Serokwekîla Koma Dem Partiyê Gulistan Kiliç Koçît li meclisê civîna çapemenî li daxist bû yerên di Rojavê de nirxand qismekî behsa rapora xwe kir. Çarçoveyeke Kurd ya rapora Dem Partiyê parve kir. Pêşkêşî komîsyonê kiribû ev rapor. Anî ziman ku rapor metneke teknîkî nine. Ji bo ev coğrafya bigêje aştî edalet rapor bi taybetî hatiye amedekirin. Ka em derin tê de çi heye? Gulistan Kiliç Koçît got em dixwazin bi pêş ve biçin. Em demeke nû, serdemeke nû, Tirkiyeyeke nû dixwazin. Hemû hewldanên me xebatê me ji bo piştgiriya vê pêvajoyê ji bo bicîhanîna berpirsyariyê me ye. Aştî ne tenê rawestandina şer e. Çend ji xalên serekê yên axaftina Gulistan Kiliç Koçît ev in. Bi rêya vê raporê ji bo bidawîbûna şer divê Meclîsa Tirkî qanûnekî entegrasyona demokratîk, qanûnekî aştî bi lez û bez amade bike, bêdengbûna çekan, rawestandina şer encam nine hevanla divê. Destpêkeke. Armanca me ye esasî aştiya pozîtîf e ku xwedîspêre dilxwaziya civakî ya li ser bingeha edalet û wekevî ye. Em aştiyê li hevatinê ne tenê rawestandina şer dibînin. Em aştiyê weke avakirina demokrasiyê dibînin. Polîtîkaya dewleta Tirkiye ya sed salî îflas kiriye dibêje Gulistan Kiliç Koçît. Polîtîkayên ewlekarîperestî yani tedbirên ewlekariyê. Her tiştê xwe dide ser tedbirên ewlekariyê însan piştgoh dike. Qîmeta însan, mafê însan nabîne her tişt ewlekarî. Ev siyaset bi mirovan dide wenda kirin. Ev siyaset di sed salan de hat pêkanîn gotina terorê jî, ev polîtîkaya ewlehîperestiyê jî temamî îflas kirine. Aqlê demokratîk divê êdî bikeve dewrê meseleyê ne weke pirsgirêkeke asayişê û ewlekariyê lê weke pirsgirêkeke demokrasî û jiyana bihev re bibîne. Em divê baweriyê de ne ku aştiya li vî welatî ne bi ewlekariyê lê bi hukûqê dikare ava bibe. Ev rapor raporeke hukûq polîtîk e. Bi rapora xwe re mehew da pirsgirêka Kurd em bînin ziman, xala esasî ya pêvajoyê aştî û civaka demokratîk jî ji xwe ev da û doza Kurd e, dibêje Gulistan Kiliç Koçît. Pênasêkirina rast ya pirsgirêkê wê çareseriyê jî rast dayne ser masê. Heta ku pirsgirêka Kurd çareser nebe, demokrasî nabe. Hevan ev tespîtên pir balkêş in. Baş e, tespîtên rastin di cî de ne. AKP berovajê van tespîtan dibêje. Dibêje pêşî hûn çek û silahê xwe dayine, ev pêvajo bi dawî dibe, eleqa wî bi mesela Kurd û bi nasnama Kurd tune ye. Rojava jî, Rojhilat jî herkes çeka dayine. Şivanê gundê we jî divê darê xwe dayine ji bo ew dar jî kare zerar bide binesaziya Tirkî. Ha kêrê xwe, kêrê xwe ê li malê ev ê hûn pê sêvan spî dikin ya, wan jî divê hûn îmha bikin. Bixin ew ê. Ew cî hûn ya pêxêrîn ge, ojaxa çi ye? Hemî kêr mêrê xwe bixin wê derê. Hemî çek û sîlah in. Nemîne, divê tiştek nemîne. Hebûna we jî nemîne. Tiştekî we nemîne. Paşê mesele pir zû hal dibe. Yani ew qas nekevin zehmetî hevan ve ya. Ya heqetê hûn pir serê xwe diêşîn ya. Ya
خاطنه بکن خلاص یا خاطنه بکن سری وان جناره ما بلار حد بیا عیب زنیج مرا وکی ملت ام بونه بلا جبو اول کاریوان جبو هبونوان ام بونه بلا ام خاطنه بکن بلا ورحت بن حیفه عیبه جی yani جیرانن yani جهبونه عاجزه وقتی چوی آخ حتی کو پرسکریکا کرد چارەسەر نەبێت بێژێ دەم پارتی دموکراسی نابێ dema ku hûn zane em dikevin çawa nava gotinên ûcûbe wextê ku gotinên ûcûbe werin kirin çareseriyên pir ecêb werin kirin bersivê mirova jî pir ûcûbe dibe yani carna merov heqeten kîmyaya mirovan tevlihev dibe psikolojiya mirovan tevlihev dibe yani bi van jîranê me re merov nikare guzan parve bike dema ku komar Cumhuriyeta Tirkiye ava bû dibêje Gulistan Kiliçkoçît mixabin Kurd li dervey hiqûqê hatin hiştin. Eger gelê Kurd karibe ji deriyê hiqûqê bikeve hundir, ev yek wê bibe gavekê dîrokî ya ber bi komara demokratîk ve. Yani di rapora me de perspektîfa komara demokratîk û ketina milletê Kurd ya ji deriyê hiqûqê ve weke tekliyekê bêyhev nabe tê nirxandin. Nebe nabe. Baş e? Ji bo komara demokratîk ava bibe, divê milletê Kurd ji deriyê hiqûqê derî veke û bikeve hundir. Nizanim wekîla me gelo hejî heye ku derî tune ye. Milletê Kurd ji derî bikeve hundir, lê edalet tune ye. Edaleta Tirkiye tune ye. Yani deriyê wan jî tune ye. Tiştekî wan tune merû bikeve hundir. Ya baş ez dibêjim em anha hevalno pêşniyaz li Dem Partiye bikin û li Kurdan bikin. Em neçin li deriyê edaletê yê xelkê nexin. Deriyê hiqûqê yê dewleta Tirkiye kîjan derî dibe bila bibe avzêrkirî be. Em nekevine. Em tenezzül nekin. Em ji xwe re hiqûqekî arzî ya eydê milletê xwe û civaka xwe çê bikin. Edaleta Kurd jê re bêjin. Divê edaleta Kurd de bila însan neyne darvekirin. Bila mirovahî hebe medeniyet serdest be. Bila azadiya fikr û raman hebe. Bila îşkence tune be. Bila weke saziyên me yên li Ewropayê nê birêvebirin ew edaleta Kurd divê edaletek wisa be ku firqiyê nexe nabera însanan. Pir muhîm e. Milletê me hevano çawa ku heta niha doh sohbeta min bi hunermendekî me hêjara çêbû demên pêş me de ew were bibe mîvanê me wisa nava sohbeta me de derbas bû. Heta demekî Şêx û Sofyan bandor li civaka me dikir dixist bin kontrola xwe. Piştî demekî mîrektiyan civaka me xist bin kontrola xwe. Axa û began civaka me xist bin kontrola xwe. Her gavî her demî dibin navên cuda de bi îdeolojiyên cuda. Yek yani bi şiklekî bandor li civaka me dikirin. Îro em dibînin ku dibin navê îdeolojiyan de dîsa îrada me desteser dikin. Yani mîna ku em tunene hereket dikin. Mîna ku fikrê me tune ye. Her derekî de fikrê xwe bibêjin eger ne li gorî dilê hevalê me be ya hûn ji wê komelê tên avêtin yan hûn divê wê civînê biterekînin. Yan jî di saziyekî de cî we namîne. Mesela ev were terikandin divê. Ne layıqê civaka me ye. Ne layıqê vê sed salê û sala 2025 e. Nabe. Fikrê te çi dibe bila bibe çünkü em ê xwe ne. Em siberoja xwe tayin dikin ev dewleta me ye yani Kurdistan. Welatê me hemiyan e erê wê demê firqa min û te tune ye. Tu layê kî tu qîza kî min eleqedar nake. Ez jî ji kîja malbatê têm te eleqedar nake. Em mîne hevin. Divê yek tu dakevî asta min ez werim asta te
komele eme hemyane, staziyen me eme hemyane, tu tiştekî de di ser ê kesekî re tune herkes mîne hebe. Divê viya qebûl bikî. Eger tu viya qebûl nekî tu faşîst î. Wekhêviya însan. Di biryaran de wekhêvî. Ez vê ji ber xwe dernaxim ha, heqeten Öcalan jî wisa dibêje. Öcalan dibêje herin li Avrupayê li rojata navî. Ya min ji pirtûka wî xwendiye, min ji pirtûka camêr xwendiye ya. Li saziyekî eger we dît ku di biryaran de wekhêvî tune ye, komek grûbek heye xwe serdest dibîne di biryaran de ew serdest e, ew qirar dide, ew sazî neame ye. Ew sazî di destê dijmin de ye. Herin bixwînin ezana nîşanê we bidim wekî ayetê Qur'anê Kerîmê navî bibêjim. Yani em neeyîbe ji we re. Bixwînin hûn jî bixwînin ya. Mêrik wisa dibêje. Ême çi dikin tam berova jî. Ewsa komekî serdest çêkirine di her tiştî de ew biryar didin. Mîna ku her tiştî ew zanibin. Yani şaş e yani. Hûn jî zanin ev li dijî medeniyetê ye. Ez nebêjim demokrasî ji ber ku demokrasî tiştekî cuda ye. Berfireh he. Yani divê mirov hinek were asta heb wekhêvî. Heta ku ew çê nebe hevanno em nikarin edaleta xwe ya navxweyî pêk bînin. Me ji wê derê dest pê kir. Edaleta me a Kurdan de divê çi hebe. Baş e? İja vê derê de hevalê me Dem Partiyê bi vê raporê dawa li dewleta Tirkiye dikin ku deriyê edaletê li me vebike em bikevin nava edaleta wan. Ji vê me dest pê kir. Me jî got na îcab nake em edaleta xwe çê bikin. Li gorî edaleta wan mesela hevanno Selaheddîn Demirtaş sujdar e. Divê hetayê de hepsê da be. 105 sal bû, 149 sal divê hepsê da be. Mesela li gorî edaleta wan Öcalan divê zûva hatûva darvekirin. Mesela. Li gorî edaleta wan em hemî xizmeta terorê dane. Ama em neçin di wî deriyê edaleta wan da nekevin. Hundir ji kerema xwe re. Baş e em vegerin memleketê xwe, edaleta xwe ava bikin û em edaletekî wisa medenî dayînin ku em bibin numûne ji wan cîranê xwe ê Tirk re ku ew jî bibe mîna me. Dema bûne mîna me bila ew werin ser edaleta me. Erê edaleta Kurd me edaleta şer edaleta şer ji Selaheddîn Eyyûbî em bigirin. Di şer de mirov çawa tevgere. Kan binerin wekîla me çi dibêje wekî din? Heta ku pirsgirêka Kurd çareser nebe, demokrasî nemimkün e were Tirkiye. Eger em di çarçoveya teoriyekî sêgoşe da dibe em vê meselê eger vekin, şer çareserî perspektîfa bingehîna pêvajoyê aştiyê mayînde vedhewîne. Wana got terîmên siyasî ne, ê felsefî ne, kan binerin çawa vedike meselê. Pîvana hêviyê di asteyekê krîtîk de giring e. Baş e? Em dixwazin vê yekê destnîşan bikin. Di çarçoveya mîmariya çareseriyê û avakirina hukûkê de li gorî pêwîstiyên pratîkî yên pêvajoyê qanûna aştiyê, qanûna entegrasyona demokratîk nebe nabe. Di serî de mafê siyaseta demokratîk, karên avakirina hukûkî û demokratîk ji gavên bingehîn yên çareseriyê nedibêje. Pirsgirêka Kurd bi esasî meseleyekê mafê çand, zimanê dayîkê, welatîbûna wekhev e. Mafê gelê Kurd, hendekarî, perwerdeyî bi zimanê dayîkê divê li ser zemîna hukûkî û destûra bingehîn were garantî kirin. Wana gotinê xweş in ama dilê me dişkîne. Dîsa eyn mesela me ye welatîbûna wekhev min zemanê berê sê çar roj berê min ji we re îzah kiribû. Yani mirov bibe hemwalatiyên wekhev li pêşiya qanûnê ê Tirkiye veya têra me nake. Em weke netew divê bibin wekhev. Netewa Kurd û netewa Tirk em bibin wekhev. Mafê takekesî, şexsî, ferdî li cem edaleta Tirkiye têra me nake. Em naxwazin. Veya normal e li her derê dunyayê wisa em hebûna netewî dixwazin. Baş e
زۆرê me diçe ku em bûne parsekê zimanê xwe li cem li ber deriyê xelkê. Zorê me diçe. Em heq nakin. Ez vê jî lê zêde bikim, paşê derbasî mesela din dibim. Şûna ku em biçin, zeman wenda bikin, bibin parsek li ber deriyê xelkê, werin hevano, em sazî û dezgehên xwe wisa mezin ava bikin bi perê xwe ha. Tonkî perê me heye, wekî civak, wekî millet. Mektebê xwe, dibistanê xwe, televizyonê xwe ava bikin. Mesela çima televizyonê me tune ne? Çima televizyonên dibin kontrola rêxistinan de hene, çima televizyonên me ên netewî tune ne ku her kes heqetin bikare bi têda xwe wekhev îfade bike. Wekhev îfade bike her kes. Yani kesên muhalîf û kesên alîgir kî dibe bila bibe. Kesên dînsiz, kesên dîndar. Her kes televizyonekê netewî lazim e ji Kurdan re û mirov têda cihbîre û ji xwe re bixebite û bêdawî pir xweş dibe. Ama tune hûn milletekî feqîr in hevanda. Hûn milletekî wisa feqîr in, hûn çûne bûne parsek li ber deriyê Tirkî, hûn parsekiya zimanê xwe dikin. Hûn parsekiya mafê xwe dikin li ber deriyê xelkê. Vay eyb e. Heqeten eyb e. Wellahî şerm e. Bi Xwedê şerm e. Tonkî sazî we hene li Bakurê Kurdistanê. Biçin saziyê xwe de hûn çi dikin bikin. Diçin saziyê xwe li Bakurê Kurdistanê de Tirkî de axivin û bi Tirkî diçin parsekiya zimanê xwe dikin li ber deriyê xelkê. Na. Çavên min nebirî hevan na. Neket serê min. Yani çi hev zibîdiyên li Tirkiyê nayên ji te re pergal çênakin, ziman çênakin, mekteb venakin. Ew mekteba ku ew vekin ya kêrî çi tê. Yani te çûye li Bakurê Kurdistanê te ji xwe re televizyonekî netewî vekiriye hatine çi gotine ji te re? Tiştekî jî nabêjin. Nikarin bikin. Nikarin. Hele tu wekî millet hêza xwenîşanê dewleta Tirkiye bide? Tirkî bike. Nikare. Pirsgirêka Kurd esasî meseleyeke mafê çand zimanê dayîkê welatîbûna wekhev e. Heqeten hevanla. Yani bi destê xwe bin ser wîcdana xwe. Yani eger wîcdan mabe di me da mesela Kurd meselekî mafê çandî ye. Mesela Kurd mesela tenê zimanê Kurdî ye. Mesela. Min ji we re çi got hevanda wê rojê? Zimanê Kurdî eger bibe zimanê perwerdê jî têra me nake. Em çi perwerde bibin? Camîrana sîstemekî perwerde danîne sed sale, em behsa Oğûza dikin, Oğûz. Em dibêjin Tirk ji Orta Asyayê hatine heta vê derê em tev Tirk in. Ev pergala perwerdeyî ye. Yani agahiyên dere û şaş fêrî zarokê me kirine. Bi kîjan zimanê dibe feq dike? Em dibêjin em dîroka we ya çewt bi zimanê Kurdî perwerde bibin. Mesela vaya şaş e. Divê em çi bixwazin hûzan em çi bixwazin. Em tenê zimanê xwe weke zimanê perwerdeyê nexwazin. Divê em müfredatekî nû, pergalekê nû ya perwerdê divê em ji xwe re dayînin. Coğrafya me, dîroka me, erdnîgariya me, Kurdistana me, kesayetiyên me, şexsiyetên me, edebiyata me, dîwana me, dengbêjên me, hemî em çawa fêrî zarokê xwe bikin? Ji me re pergal lazim e. Yani sîstem. Sîstema perwerdeyî. Tu vê sîstema perwerdeyî ku ez behs dikim, tu bîne dayîne, tu kîjan zimanî fêrî zarokan dikî fêr ke. Zanîn çê dibe. Îja wan bi Tirkî aniye dîrokekî çewt ji xwe re çêkirine, hem dîrok şaş e, hem lehengê wan kujerê me ne. Ya sibê hetayê were em pes lehengê wan didin ku hatine destê wan di xwîna me de heye. Acayip şaş. Yani tu coğrafyayê binêrî şaş e, dersên tarîxê binêrî şaş e, felsefa wan şaş e, her tişt şaş e.
Yani herim bifikrim belki notayı müzik avancı şaşe. Carki em li İstanbulê ne? Carki em li İstanbulê ne? Em xebatên müzikê dikin. Tabii ez jî pir fehm nakim ji xebatên müzikê. Dengê müzikê min tam dernexist. Îja hevalê müzisyen zorê li min dike dibêje ya tu çima vê notayê nikarî derbixî? Min got heval cem nota bi şiklekî din e ne wisa ye. Kêfa wan hatibû. Yani min nezaniyê li ser xwe da nanî min xist ciyê notayê. Îja hevan ême jî wisa ye. Matematîka wan cuda ye. Mantıqa wan cuda dixebite. Li cem me mesela du cara du tike yek. Gulistan Kılıç Koçî tevanno. Di civîna çapemenî de bersiv da pirsên rojnamegeran jî xwazî ez jî li wê derê biwama û min jî çend pirsan bikira ama tabii merû naxwaze siyasetmedarê xwe bixe zehmetiyê li ber çavê xelkê. Min jarê ez dibêjim min jarê civînan e. Dînamîkên navxweyî Sûriyê hene dibêje. Em jî pêvajoya li Sûriyê ji nêz ve teqîb dikin. Bendewariya me ew e ku li Sûriyê aramî aştiyeke mayînde pêk were. Lewma jî ji bo cîhanîna mutebeqata dehê adarê divê her kes bixebite. Divê min jarê de bi Tirkiye bi taybetî Wezareta Karêderve ya Tirkiye divê tevkariyeke êrênî li pêvajoyê bike. Di nava pozisyonekê wisa de be Wezareta Karêderve şerê li wê derê asteng bike. Pêşî li tiştên xirab bigire. Em rast nabînin ku êş şer ji nû ve werin bibîrxistin. Kurdên li Sûriyê, milletên din ê li Sûriyê ji êşiyê têr bûne. Gelên li wê derê aştiyê dixwazin, wekeviyê dixwazin, azadiyê dixwazin, jiyana bihev re dixwazin. Em di wê baweriyê de ne ku di nava yekparebûna axa Sûriyê de milletên Sûriye hemû bawerî bihev re bi Sûriyeke demokratîk û azad tînin. Em di vê mijarê de amade ne hevkariyê bikin, tevkariyê bikin, çi ji destê me demê bikin, li gorî divê hikûmet jî, desthilatdarî jî, AKP jî, MHP jî, herkes jî tevkariyekê bi vî rengî bike ji bo pêşî li şer bigire. Baş e, ancak bi vî şeklî ev bi kêrî aştiyê herêmê tê. Sibê hetayî verê rayedarên dewleta Tirkiye derdikevin dibêjin aştiyê herêmê, aştiyê herêmê. Ya aştiyê herêmê ancak bi vî şeklî pêk tê hevalna. Niha Abdullah Öcalan heyraniya xwe ya ji bo Kurdî beyan kiriye. Bi rêya Ömer Öcalan û Mehmet Öcalan. Çima di wexta xwe de dernakevin nabêjin? Çima di civînan de dibêjin? Mesela ez biçim bi Öcalan re hevdîtin çê bikim. Ez derdikevim. Ez ê biçim şevekê heta serê sibê bifikirim. Diyalogê me de çi derbas bûn, çi hata xeftin, çi nehata xeftin hemî ez ê not dikim. Ez ê derkevim. Pey derpê her di civînê de ez ê bêjim. Mesela êwan hevanna Ömer Öcalan çûye xwendiye. Niha daxuyaniyekê heye hevanna ka ez binêrim eger acîl nebe daxuyanî çi ye? Kampanyayekî ewlehiyê ya ku ji aliyê herêma me ve li herêma Firatê li dijî kesên ku li gorî qanûnê digere hatiye kirin temam. Ev qesê de ye gelo. Herêma erê fermandariya giştî ya hêzên ewlekariya navxweyî a herêma Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyan we heye ez ê ana paşê ji we re bixwînim. Wekîlê Dem Partiya Ömer Öcalan di yekemîn lijneya awarte ya zimanger de axivî dibêje Rêber Apo dibêje divê di her malî de bi Kurdî were axaftin, Kurdî were parastin. Yek ji axaftvanên vê lijneyê Wekîlê Dem Partiyê Rûhey Ömer Öcalan bû. Van demên da wî çûbû serdana AP xwe Abdullah Öcalan. Ömer Öcalan di lijneyê de balkişan ser pêvajoyê. Derbarê pêvajoyê de du gotinan dibêje paşê em behsa ziman bikin ka Abdullah Öcalan derbarê ziman da çi jê re gotiye. Divê di serî de milletê Kurd ev pêvajo ji bo Tirkan ji bo tevahiya rojata navîn gelekî giring e. Ew lûksa tu kesekî tunê xwe li derveyê pêvajoyê bihêle. Divê her kes tevlî bibe. Bi salayê berdelên gelekî giran hatine dayîn.
em deyndarên wan kesane ku tekoşîna azadiye jiyana xwe ji dest dane. Ege em gel û hebûna xwe neparêzin, kesekî tune were me biparêze. Em jiyaneke Kurdiya ve bikin. Baş e, lê em ji bo zimanê xwe çi bikin? Divê em vê nîşan bidin. Gelê Kurd heta niha zaniye li dijî hemû polîtîkayên asîmîlasyonê, bişaftinê tê bikoşe û ziman û hebûna xwe biparêze. Di derheqê axaftina zimanê Kurdî de Ömer Öcalan şahedî kir ku Öcalan di dema hevdîtina li İmralî de jê re gotiye divê herkes li malê xwe Kurdî biaxife. Divê herkes çi ji desta tê bi îmkanên xwe Kurdî biparêze. Nava civakê de li her derê. Baş e, divê em çawa bikin ji bo parastina Kurdî. Em dikarin bi awayekê komûnal êdî qesta çi dike nizanim Kurdî biparêzin. Em li her derê xwe birêxistin bikin, civakê birêxistin bikin, em Kurdî biaxifin, em Kurdî binivîsînin, yani kampanyayekî wisa bidin destpêkirin di nava civakê de herkes bila Kurdî biaxife. Hûn zanin doh sirri sakik mîvanê min bû, me bername xwe serî heta dawî elbet bi Kurdî birêve bir. Ecayîb karîzmayekî têde hebû. Di axaftina wî de hebû. Pir telefon ji min re hatin. Me nizanîbû ku wekîlên me ku sibê hetayê verê Tirkî de axifin di meclîsên Tirkiyeyê û em fêrî axaftinê wan, em fêrî dengê wan ê Tirkî bûne, ecayîb em ketin bin bandora sirri sakik ku ew qas xweş xwe Kurdî îfade dike. Pir daxwaz hatin ku heftê carê li meclîsê ew behsa pêvajoyê dikin ya axaftina normal heftê carê a komên partiyan. Mesela pêşniyaz hatiye divê sirri sakik bila axaftina heftê ew bike bi temamî Kurdî bi wê Kurdiya xwe. Tam saetek têr û tu jî axivî. Mer wê axaftina wê bigire di civîna koma partiyê de bi cih bike. Axaftinekî wisa li wê derê bike. Hem jî di derbarê pêvajoyê de tona dengê xwe. Ecayîb xweş e. Yani eger hûn bixwazin, yan jî wekîlên me eger bixwazin ê Kurdî de axifin, ji kerema xwe re me re bikevin têkiliyê, em vê derê em bikarbin bername çêbikin bu ara. Ez dixwazim axaftina wekîlên me bi Kurdî bigêje milletê me. Eger dengê min çê wekîlên me em vekirîne. Kanala we ye. Kî bixwaze kerem ke. Tew min ji we nepirsî jî dengê min baş e, dîmen baş e, sekiniye, nesekiniye, ez dibêjim qey baş e. Hevano niha Ömer Öcalan dibêje em yani Öcalan, Abdullah Öcalan apê wî yani gotiye em mecbûrin xwedî li Kurdî derbikevin. Her derê vê meselê bi pêş bixin. Mesela Mehmet Öcalan jî behsa şahediya xwe ya bi Abdullah Öcalan re dike birayî wî. Dema siyaset mesela vaya ew e îddiaya Mehmet Öcalan e yan jî rexna wî ye. Dema ku siyasetmedarê me derdikevin ser kursî li meclîsê silava xwe bi Kurdî didin lê paşê jî axaftina xwe bi Tirkî didomînin. Divê ez vê yekê rexne dikim tekoşîna azadiyê ya Kurd ji bo Kurdî berdêlên pir mezin da ye. Eger em rastiya xwe nebînin, eger em nikaribin pêvajoyê bi ser bixin, em tekildarê dibê em nikarin bigêjin hedefa xwe. Mesela kêmasiya axaftina Kurdî çawa dibêje? Dibê min ez wextê ku çûme cem Abdullah Öcalan min pê re hevdîtin pêkaniye, dibê min jê re gotiye li derva Kurdî kêm tê axaftin. Asîmîlasyon pir pêş ketiye. İnsanên me, gencê me tev Tirkî de axifin. Dibê wê derê çavî wî vebiye, hêrs biye, dibê ji me re gotiye eger Kurdekî li nava mala xwe bi Kurdî neaxife, mîna mirîşkekî miriye avêtibin ser kolanê ew qas bîn dide. Hat femkirin. Niha hûn ê bibêjin însanê ku Kurdî diaxife ji xwe Kurdî diaxife. Yani hewce nake ku Öcalan bibêje Kurdî biaxifin. Yani mesela Öcalan tê ji te re dibêje însan mecbûr e nan bixwe eger nan nexwe dimire. Mesela îcab dike bibêje? Na, îcab nake. Çima? Çünkü tiştekî xwezayî ye. Eger em nan nexwin em dimirin. Ne? Wê demê hevano zimanê me jî bi vî şekilî ye. Yani
icap nake em ji derekî talimat bigirin ji bo zimanê xwe biaxivin, yani vaya şerm e. Ez navê Öcalan jî dayînim serê ji bo em bizanibin kî axifiye. Ewsa heh îjar ka çûkû dirê hava ye. Tamam. Eger Kurdekî li nava mala xwe bi Kurdî neaxife dibêje Abdullah Öcalan, mîna mirîşkekî mirî ya ku avêti bin kolanê ew qas bîn dide, wisa bîn dide. Em di pêvajoyeke zehmet de ne. Ji bo me ya herî pêşin jiyana bi Kurdî ye, divê em li saziyên xwe bi Kurdî biaxivin. Hê jî dereng nene. Em dikarin bi ser bikevin. We can. Piştî axaftina Esma, Songül û Osman İzgor weke hevserokên zimanger hatin hilbijartin. Esma Şengül, Osman İzgor. Xêr be. Çend nûçe hene ez hema zû zû bu ara bixunim. Paşê jî ez cih bidim meseleya Almanyayê. Hevanno. Niha ji Rojdatê Kurdistanê nûçeyekê ji Urmiyê û ji deverên din ez ji were zû zû bixunim. Kakşar ora mar divê mîvanê min be yan îro yan sibê ez tam nizanim me tam plan nekiriye em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin. Di nava 24 saetan de li Urmiye Rojdatê Kurdistanê di qezayên trafîkê de 4 kesan jiyana xwe ji dest da 8 kes birîndar bûn. Yekî ji qezayan şevaborî li nêzîkî girê Hesenlûyê yê bajarê Negedayê Rodayê otomobîl li hev ketine. Du rewiyên di otomobîlan de canê xwe ji dest dane, sê birîndar bûne. Qezayekê dijî li ser rêya Mehabat Urmiye pêkatiye de encama li hevxistina du wesayîtan de kesekî li wê derê jiyana xwe ji dest daye 2 kes birîndar bûne. Li ser rêya Pîran Şarşînê jî otomobîlekî çûye li traktorekî xistiye, sê rewî li wê derê birîndar bûne. Dîsa li ser rêya Miyandîwaw û Bokanê jî qezayekî trafîkê çêbûye, wesayîtekî li traktorekî xistiye, kesekî jiyana xwe ji dest daye. Ev çi wesayîtin çin traktora xistin ya? Acîb. Li gorî rapora saziya tiba dadî ya Îranê îsal 21 Adarê heta 21 Îlûnê, yani di nava 7 mehan de di qezayên trafîkê de 1500 însan mirine. Di Sûdê 2000 însan jî birîndar bûne. Eger merû bide ber çav, ev salekî dike nêzê 20,000 însan. 20,000 însan di qezayên trafîkê de dimirin li Îranê. 20,000 însan jî têne darvekirin ji aliyê dewletê ve. Eger hûn kêmasiyên din kêmasiyên tedbîrê yên din jî bidin ber çavan, bi qasî 100,000 însan ji aliyê dewleta Îranê ve têne kuştin salane. Her sal 100,000 însan tê kuştin. Meselên kolber û qeza û belayê din, yani kêmasiya tedbîr, darvekirin şerekî pir mezin e. Mesela 100,000 însan têne kuştin. Bi qasî şerê me û Tirka ê 5 salê dawî ye. Salê li Îranê tê kuştin. Ew qas. İsraîlê li başûrê Lublanê xist, kuştî birîndar hene. Li başûrê Lublanê de êrişên esmanî yên İsraîlê de motorsikletekî du wesayît hedef hatin girtin, 3 kes hatin kuştin. Êrişeke İsraîlê li bajarokê Yeterê yê navçeya Bin Cübeylê motorsikletekî ji xwe re kir bû hedef, di wê êrişê de kesek hat kuştin, kesek jî birîndar bû. Wekî din li Yuaya ê Sûriyê jî dronekî İsraîlê li wesayîtekî xist, kesekî ji li wê derê mir. Li parêzgeha Nebatiyê di navbera bajarokê Sedef Elbetîx û Beraşîtê de dronan çûne li wesayîtekî xistine, kesekî ji li wê derê miriye. Artêşa İsraîlê êriş piştras kir, got rast e me tiştekî wisa kiriye. Diyar kir ku hêzê wan di êrişên cuda yên li Yeter Bin Cebaylê de du endamên Hizbullahê kuştine. İsraîl amedekariya êrişeke berfireh ya li ser Lublanê dike. Sala borî piştî şerê zêdetirê salekî di navbera Tel Avîv û Beyrûrê de agrbest hatibû îlan kirin. Di vî şerê de zêdetirî 4000 kes hatibûn kuştin,
17,000 kes jî birîndar bûbûn. Li gorî Agirmestê diviya bû artêşa İsraîlê ji başûrê Lubnanê vê kişiya ba lê hê jî behsa hebûna wê ya eskerî têkirin tiştekî wisa nekiriye. Li Fasê hevano li Hîrabiye ez ana têm ser operasyona hevbeş ya Qesedê û Amerîkayê hevano. Ez aniha têm behsa wî dikim. Ez vê nûçeyê ji we re pêşkêş dikim li ev ji naberê derkevin. Yani li Fasê li Hîrabiye ez îja pinakê dîmên nîşanê we bidim. Li bajarê Safiyê li 42 kilometre başûrê Casablancayê nêzîkî 300,000 însan lê dijîn ji ber bobelata Lehiyan 37 kes jiyana qejdestan. Ev bûyer weke mezintirîn felaketa Lehiyê ya 10 salên dawî ya li Fasê hate tomarkirin. Arayedarên xwe cihî dan zanîn ku barîna zêde ya baranê di nava saetekî de bûye sedema Lehiyên ji nişkava. Di dîmenan de ji aliyê niştecî hava hatiye qeydkirin. Wisa xuya dike ku kolan tijî avan wesayît tê dana biyemîna behr. İnsan mirine ya. Gelek însanê birîndar jî hene, însanê wenda jî hene. 32 welatî rakirine nexweşxanê û çend kes miribûn, 37 kes jî aniha mirine. Hevan na. Niha ev Tom Barak rastiyan nabîne. Tom Barak însanek ecêb e. Tom Barak çi dibêje? Yani ya rastî nabînin ya jî siyaseta wan hinek cuda ye. Niha ez cî didim daxuyaniya Amerîkyan jî ev ar nakin, ar me gotiye ne? Ez vê jî hema bînim ser ekranê em bibînin hevan na. Ewsa. Nûnerê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Enqerê û nûnerê taybet yê Sûriyê Tom Barak derheqê kuştina du esker û sivîlekî Amerîkî de li Sûriyê li ser hesabê xwe X'ê daxuyaniyekî daye. Barak dibêje piştî rojekî ji destana du leşkerên lihengên Amerîkî û wergerekî sivîl li Sûriyê di kemînekî terorîstî û tirsnak de hatine kuştin. Dibêje em êşa wan hîs dikin û em biryardariya xwe beyan dikin. Daeş ne tenê ji bo Sûriyê, ji bo Amerîkayê jî, ji bo hemû cîhanê jî gefe tehdît e. Vê carê divê em ê xwe nîşan bidin. Divê carekî din derket holê ku Daeş gefek ciddî ye. Ê bravo. Hevan û ev daxuyaniyên Amerîkayê sembolîk in. Yani ew jî dizanin hêza Daişê çi ye, çi qat tê, ji ku derê tê, çavkanî çi ye, kîjan dewlet piştgirê dê. Di hemî dizanin wextê ku bixwazin bibêjin Daeş mezin dibe, êrişê me dike û gefe û tehdît e filan bêvan, veya îşaretê tiştê nû ne. Baş e? Yani hin hereketên nû çêdibin li rojata navê. Em li bendê bin. Guherîn û veguherînekên nû çêdibe. Em tev dizanin hêza Daişê çi qas heye. Em tev dizanin dermanê Daişê çi ye. Amerîka û Sûriye li dijî şaneyên Daişê dest bi operasyonekê hevpar kirin hevan na. Piştî êrişa li Sûriyê ku têde du eskerên Amerîkî û wergerekê sivîl hatin kuştin, hêzên ewlehiyê yên Sûriyê û hevpeymaniya navdewletî bi pêşengî Amerîkayê li dijî şaneyên raketê yên Daişê dest bi operasyonekê hevpar kirin. Wezareta Karê Navxweyiya Sûriye ragihand ku operasyonê roja yekşemê yani doh dest pê kiriye bi koordînasyona tam ya hêzên hevpeymaniyê rêve diçe. Rayedarên wezaretê dabûn zanîn ku di çarçoveyê operasyona ewlehiyê de ku li çoltarê Sûriyê pêkitê li herêma Tedmûrê a parêzgeha Himsê pêkitê sê kes bi şika ku tekîliya wan bi êrişê re heye hatine binçavkirin. Heta niha di operasyona hevbeş de sê kes hatine binçavkirin. Di bûyera roja şemiyê de du eskerên Amerîkî wergerekî hatibûn kuştin.
Naha navkokiya denabera Amerika û Sûriyede çi ye hevanda? Binêrin. Sûriye dibêje mirovê me çûye lê xistiye. Amerika dibe na mirovê we lê nexistiye. Ê lê xistiye Daişî biye, kemînê de biye. Navkokî ev e. Ya ê lê xistiye kivşe? Na, Daişî ye. Çima Amerika dikeve nava helbesek wisa em nizanin. Na, dibe tekiliya wî bi Wezareta Parastinê a Sûriye re tune ye. Sûriye dibe ez zanim mirovê min bûlaw dîsa bikêrinaye. Wezareta Karê Navxwe ya Sûriye ra gihand ku êrişkar endamekî tundrew yê hêzê ewlekariyê yê giştî biye, lêbelê Donald Trump di daxuyaniya xwe ya îro de jî ya do de jî bi îsrar rabiye dibêje na. Êrişkar ne girêdayê hikûmeta Şamê ye, êrişkar endamekî Daişê ye. Tam tiyatro. Ji aliyê din ve jî hevan ew kesê ku werger dikir, mirovekî îsêwî ye, Xristiyanên Başûrê Kurdistanê ye. Mesîhî ye yani. Ew bûyera ku pêk hatiye jî di dema civîna askerên Amerîkî û Sûriyeyê de pêk hatiye. Wisa kemîn memîn jî tune ye. Di dema civînê de yekçûyê êriş kiriye. Yani hikûmeta demkî ya Sûriye dibêje ev elemanê me ye, însanekî tundrew bû, em nas dikin, me wezîfa wî derxistibû, diviye bû biçûye derekî. Dibe em hemî zanin Amerîka dibe na. Di çarçoveya lêpirsînê de piştî êrişê 11 personelên ewlehiya giştî hatine girtin. Niha çi bû di dawiyê de Amerîka çû bi HTŞ re dest bi operasyonekê hevbeş kirin hevandan. Ya balkêş ew e. Operasyona hevbeş niha dîsa mesela hinî însanên tundrew, însanên bermayiyên Daişê di nava HTŞ de, di nava artêşa Sûriya îro de cih girtine. Eger biçin dîsa êriş bikin çend askerên Amerîkî were kuştin, ev dibe suçê kî? Mesela cara yekeme qesede tevlî wan ewa nabe. Tevlî wan operasyonan yan jî tatbîqatan nabe cara yekeme. Vê naberê de qesed dijî sersaxî xwest, qesedê beyan kir, got em amade ne, tevlî bibin, li her derê Sûriyê tevlî operasyona bibin, nexeme. Tiştî wisa got. Hevan no. Niha ez werim ser meseleyekî din, ev jî bûyerek xêrê ye, binêrin. Hûn dibînin vê nasname. Ev nasname hevalên ku Almanî zanin bila ji xwe re bixwînin. Vaya nîşanê me dide ku herêma Kölnê hevan êdî dibistanên dîplomeyên dibistanên Rojavayê Kurdistanê qebûl dike. Heta niha di dema Esad de jî wisa bûbû. Problema herî mezin ew bû ku tu wextê dîplome digirî ji Rojavayê Kurdistanê, ev dîplomatê ne li Sûriyê derbas dibe ne li Ewropayê derbas dibe. Problemekî pir cidî bû. Ji ber vê yekê gelek însanên me mecbûr diman ku zarokê xwe bişînin dibistanên rejîmê. Ê pergalê. Ji bo hem erebî fêr dibûn hem jî dîploma wan derbas dibû. Dibistan pir kêm bû, dibistan xirab bû, lê qet nebe dîploma derbas dibûn. Îja niha ji bo ku ev pirsgirêk hinek çareser bibe, Almanya hevalê me ketine dewrê, ez bawer dikim, rêveberiya herêma Kölnê ya Almanyê sertîfîkayên perwerdeyî yên dibistanên rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê qebûl kirin, pejirand. Çima ev muhîm e? Ev dikare bibe emsal. Ev dikare bibe mînakekî ji bo naskirina saziyên perwerdeyî yên Rojavayê Kurdistanê. Mesela bajarekî din jî, bajarê Fransayê jî, Parîs jî, bajarên din ên Almanyê jî ew ê pey derpê vê tiştî qebûl bikin. Veya tiştekî muhîm e ez dibêjim qe. Ez hema vêya biguherînim. Heta niha problema me ew bû, ev problem eger hal be, ev cesaret dide gelek derdoran, gelek welatan ji bo ku pergala me ya perwerdeyî nas bike û li ser wî em jî bikaribin
li Rojavayê Kurdistanê mektebên xwe yên seretayî heta dawiya zanîngehê pêş bixin însan wê zêdetir bala xwe bidin ser wê derê. Zarokên me yê ereb wê biçin van dibistanan. Dîplomeyê xwe te girt ya qas paşê tu dîploma xwe hatî bigirî li Rojava, tu hatî Almanya ew dîploma te derbas dibe. Te zanîngeh xilas kiriye. Süper. Dest bi karê xwe dikî. Vaya pir baş e. Hevalê me perwerderiyê re eleqedar dibin li Ewropayê eger bikarbin van xebatan bimeşînin acayip süper dibe. Pir baş e. Acayip süper. Süper ji xwe acayip e. Ev yek hevandan. Ya din jî vaya divê em pêş bixin li Ewropayê. Ya din jî ya Ferhat hemû heye. Dixwazim bînim bîra we. Min ev çünkü hûn zanin ez giringî didim hevalê me yê rojnameger. Deqekî ez hema ji we re bînim. Ez fotoğrafê wî bînim. Ez hema nûçeyê derbarê wî de bixwînim. Deqekî tamam. Yani belkî nayê bîra we sal 2014 bû. Peyamnerekî Rûdawê hatibû revandin, hatibû wendakirin. Ji aliyê Daişê ve li Rojavayê Kurdistanê hatibû wendakirin. Ev bi xwe ji Hesekê ye. Ez hema fotoğrafê wî bînim ser ekranê hevanna. Hûn bibînin çünkü ev xortê me peyamnerê me yê rojnameger hêjî wenda ye mixabin. Çima wisa nehat dîtin, nehat dîtin. Ez hema bi du gotina bahsa wî bikim, gelek mühîm e. Rojnamevan dibe xwedî li hempişiyê xwe derkevin. Mirov li her derê vê meselê belav bike. Dibe ku were dîtin jî. Malbat hêjî li bendê ye. Dibe kurê me belkî sax be, belkî vegere malê. Em jî ji malbatê re sebrê dixwazin. Ji milletê me Başûrê Kurdistanê re sebrê dixwazin. Yani ji Qesedê dixwazin, ji hêzên hevpeymanî dixwazin bikevin dewrê. Malbata nûçegihanê Rûdawê Ferhat hemû di 11 salvegera revandina kurê xwe de peyamekî belav kirin. Malbatê bang li hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê kirin. Bang li hêzên hevpeymaniya navdewletî kirin. Ji bo eşkerekirina qedera Ferhat hemû, çarenûsa Ferhat hemû lêpirsînekî ciddî bidin destpêkirin li cem mîlîtanên berê yên Daişiyê ku niha kampa holê dane yan jî li zindanan e biçin lêpirsîn bidin destpêkirin. We çi kir, we kurê me çi kir, we çi anî serî wî. Êdî nizanim Qesedê ketiye dewrê ya Qesedê hêzeke eskerî ye nikare her tiştî bike kî. Li Rojavayê Kurdistanê pergala edaletê heye dibe komisyonekî taybet saz bibe ji bo însanê ku hatine revandin wenda kirin biçin ji wan Daişiya bipirsin we çi anî serê wan. Nûçegihanê Rûdawê Ferhat hemû ne tenê bû wextê hat revandin wênegir jî hebû ew ê fotoğrafan dikişîne yan jî kameraman hebû Mesûd Eqîl roja 15 Kanûna 2014 li ser rêya Qamişlo Tilkoçerê ji aliyê çeteyên Daişê ve hatibûn revandin. Tam 11 sal di ser bu yerê re derbas bûye. Mesûd Eqîl salekî pêş re hevano hat rizgarkirin bi şeklekî. Çawa hat rizgarkirin tam nizanim nayê bîra min jî vê derê de jî behs nake. Lê Ferhat hemû hêjî wenda ye. Ama Mesûd Eqîl çawa behsa hevalê xwe kir, çawa hatine revandin, gelo hevalê wî Ferhat hemû sax e, ne sax e, çawa behs kiriye nizanim ama divê nûçeyê de jî tune ye. Tiştek heye em dizanin, malbata Ferhat hemû 11 salin li pê kurê xwe ye. Îro jî di 11 salvegera revandina kurê xwe Ferhat hemû da rojnamevanekî Rûdawê bû daxuyaniyekî belavkiriye dibêje bang li Qesedê dike ya. Ma çi bixwaze wekî din çi dixwaze? Yani êşa me heye, em birîndarin, em li benda kurê xwe ne, em zanin em hîs dikin ku sax e. Dibêje em ji hêzên Qesedê dixwazin, hêzên hevpeymanî dixwazin, lêpirsîn bidin destpêkirin, berpirsiyar dibe em hîs dikin ku nemiriye sax e. Herî. Yani êşekî pir mezin e, ez êşa we jî tevra nekim hevano, ez awisa bînim ser ekranê mesele ev e. Rêca min jî ji we ev e hevano çawa ku ev du sê mehan hûn dikin
abonetiya xwe bidomînin. Abonetî ji xwe nayê domandin. Ez tişta şaş dibêjim canan. İnsanekî bûbe abone wextê here car di destê xwe lê ji abonetî derdikeve. İnsanê ku nebûne abone û li me temaşe dikin, eger kêfa we ji sohbeta me re tê, kêfa we ji awayê pêşkêşkirina nûçiyan re tê, ji kerevan xwe re bibin abone vê kanalê em pêş bixin. Eger kêfa we ji awayê pêşkêşkirina me re nê jî bibin abone. Dibe ku kêfa we nê, ama bibin wesîle ji bo ku malbatê me din li me temaşe bikin. Normal e. Em nikarin bibin bersiv ji her kesî re. Ama ez hêvî dikim çiqa ji destê me tê dixwazim bi her awayî. Hem bi awayî axaftinê, bi Kurdî, bi awayê nûçe, bi şîrovê, heta netewî dixwazim bibin bersiv ji bendewariyên we re, ji daxwazên we re. Qet nebe hevano. Mesela îjab nake sedî sed fikra min û we wekî hev be. İjab nake. Yani hûn jî divê tehemûl nîşanê fikra min bidin, awayê şîrovekirina min bidin û ez jî bikaribim bersiv bidim we. Baş e? Yani divê mirov hev û du ji hev û du re rêz hurmet bigire. Yani îjab nake sedî sed mirov wekî hev be. Ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad êvarê saet çil ez tên pêşberî we nizanim ya saet 19 ya 21 ê min wisa ye. Ka em li rewşê binêrin bila sürprîz be. Ya mîvanê me heye ya tunê ye. Silav xatirê we dem baş e valla.